چکدارên Esed û hêzên Rûsya û Îranê beşdarî di operasyonekê li başûrê Idlibê kirin û karîn ber bi gundê Abdîn ve pêşkevin û derbasî zeviyên wê deverê şeva borî bûn. Ew jî li gel topbaraneke gûr de ta wê deverê kontrol bikin. Hin ji derê leşkerî gotin ku rejîm niha siyaseta êrişên şevê bikartîne piştî amadekirina asmanî û mûşekî ya gûr li ser devera ku dixwaze têde pêş bikeve ta pêşketina xwe bi dest bixîne û xalên nû û girên çavdêriyê li deverê kontrol bike. Li gor heman jêderan rejîm û hevalbendên xwe kar dikin li ser kontrolkirina zevî û giran li wê devera derdora bajarokê Hibît li gundewarê Idlibê yê başûr ji bo rêgiriyê li vegera çekdarên opozisyonê bikin eger êrîşeke nû kirin. Kontrolkirina giran rê dide pêşketina leşkerî ji bo aliyê ku wan giran kontrol dike ji ber ku hemû gund û bajarok û riyên sereke dikevin bin çavdêriya wan de û gûrkirina topbaranê li ser deverê û pêşketina bi şevê rê dide rejîmê ku pêşketina berfireh bike û kontrola xwe feriz bike. Li ser eniya sikêk jî şer berdewam e û grûpên bi ser opozisyonê ve karîbûn tankeke rejîmê biteqînin û kesên di nav de bikujin. Herwiha topxaneyek 5 û 7 li ser eniya Tilmereq têk birin. Çekdarên Esed di şerê çend rojên borî de hejmarek tankên xwe ji dest dan. Serbarî kuştina hejmarek çekdarên wan di heman şerî de. Duh jî Grupa Heyet Tehrîrê Şam karî balafireke Sîxoy 22 ya rejîmê bîne xwar. Ew jî li gundewarê Idlibê yê başûr.